Bû benîştê devê xelkê fermok. Ev jî pendek. Bû benîştê devê xelkê. Ew ji xwe mesela benîştê devê xelkê ev yanî eybek di nav kurda de yanî kurd nizanim belkî miletê wekî din jî adatê wan nêzîkî tiştî wilo tê hebin. Benîştê devê xelkê adeten miletê me gala tiştê baş nakin yanî tiştê yekî karkî baş bike tişkî îcabî bike tu carî gelkî zikir nakin. Lê ew mesela me ji te divê xelk yanî wî kum camêr şaş bûyê, di mewqifekî tê çûyê, xerabî kiriyê bi kul ehwal. Ev milet ji bîr nake, daîmen wî tiştê xerab dizekirîn û yanî wî dicûn, nav devê xwe dicûn û behsa wî dikin û sebra xwe pê tînin. Fe mesela me nîşt li gorî ez fehm dikim teban ez ne muxtas im yanî dibi çîrok di nav devê xelkê de û tiştê xerab, xalîben tiştê xerab. Taban la yekul el emr tiştî baş jî carna bes xalîben tiştê xerab ew mesela dê benîşt bû menîşt tiştê xerabî qala wî kesî.